Cemaeta ezîz, mêvanên maqûl, zehînên malbatî, hûn hemû ser seran û ser çavan hatin. Roja rojbûn û bîranîna Apê Filît, Filîtê Birahîmê Elîxî. Dibe ku mirov parîkî xemgîn be jî, lê ya ku dilê mirov şa dike ruh nemir e û tim bi mirov re dijî. Gotineke pir watedar e. Dibêje dema mirov hezkiriyekî xwe winda dike, di nava dilê mirov de 40 mûm vêdikevin. Her roj mûmek vedimre lê mûma çila heya dawiya emrê mirov vêdikeve û pêşiya mirov ronî dike. Ez ser navê kekê Birahîm û malbatê jî dibêjim hûn ser sera û ser çava hatin. Şêxê min hûn ji Qirgizistanê xêr hatin Kazakistanê. Ez we nas dikim, cemaeta me jî piranî we nas dike. Hûn disa dikarin xwe me bidin naskirinê bavocan. Şêx Remezan ez zanim mezinê Kurdên me yî Qirgizistanê ye, di heman demê de serokê federasyonê ye. Kerem kin em çîroka we û malbata we ewil hîn bibin. Navê min Şêx Remezan e, Seyîdo. Ez xwe dayika xwe Qiristanê bûme. Malbata me 37 salê hatiye sirgûnkirinê ji Alî Kafkazê. Em hatine Azya Navîn, Kazaxistanê, Qiristanê eva sirgûniya yekemîn e. Em bi xênê wê Kurd dîsa 1944 salê ji Gurcistanê hatine sirgûnkirinê. Em jiyan dikin, bira dayika xwe bûme. Bi tûm emrê xwe Kurdîtiyê ve girêdayî me. Mesela Kurda ve. Ava tişt. Rewşa Kurdê me Qirgizistanê çan e? Rewşa Kurdê Qirgizistanê ew Çiqa çiqa Kurd dijîn li wir? Qirgizistanê nêzîkî 25 orta 25 30 hezar Kurd heye. Devdorê paytext in, Bişkekê jiyan dikin. Nîvî devdorê paytext in, nîvî jî Talas dibêjin, Heya Talasê. Ew miletê 44 salê hatiye sirgûn kirinê, ew gişt Talasê dimîne. Rewşa Kurdê Qirgizistanê ew jî wek rewşa Kurdê Kazaxistanê ye. Mesela em gişk heva girêdayî ne, em gişk qewmê hev in, nîvî ketiye wira, nîvî hatiye vira. Heman ev rewş e. Kar, xebat. Ji bilî Qirgizistan û Kazakistanê herhalde Kurd herî zêde Kazakistanê dijîn. Lê bilî van her komara kî dere Sovyeta berê de disa Kurd hene bavo niha? Kurd pênc şeş ev ev dewletekî ji Sovyetê hatine Sovyet wexta hilweşiya her kesek bû xwedan dewlet 15 hev bûn. Nava wan de Kurd Kazaxistanê devdorî 100 120 hezar Kurd heye. Qirgizistanê heye. Azerbaycan heye Kurd Kurdê Azerbaycan belkî milyonekî zêdetir be lê asimîle biye. Pirê wî asimîle biye. Zaf kêm yek mane yek Kurdî Kurdî xeber dide. Ermenistanê Kurdê me hene. Gurcistanê û Rûsyayê. Wan her şeş dewleta de miletê Kurd jiyan dike û ev her şeş dewlet jî me bervî nav federasyona xwe kirine. Endamê me nav van şeş dewleta de jiya hene. Ji her dewletekî komelek komeleke Kurda yan du du tevlî bûne nav federasyonê. Niha vê derê berbang heye. Em bêjin Kazakistan navenda wê Kazakistanê. Yek jî federasyon heye ne wisa? Ya hûn serokatiya federasyonê dikin. Federasyon hûn behsa federasyonê dikarin me re bikin? Ev dikarim dikarim bikim. Çima federasyon nava federasyonê şeş dewlet ketine nav de. Ji her dewletekî komelê Kurda hatine ketine nav de. Mesela Kazakistanê berbang e. Tamam. Qirgizistanê medya. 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 Azerbaycan ronahî ye. Temam. Gurcistanê jî ronahî ye rê hecat bi min navê ew jî ronahî ye ya Gurcistanê. Rûsyayê du hev, sê hev, çar hev nav dane. Lê Rûsya mezin e, miletê Kurd tê de heye zaf e, lê bela ye. Rûsya xwe dewleteke mezin e. Mesela Krasnodarê heye, Stavropol jê re dibêjin, Saratov dibêjin, Mos devdorê Moskvê milet zaf e. Her ekekî mesela komeleke Kurd hatiye tev biye. Kurd wisa rêxistin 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 kirine helbete. Hûn federasyon jî wek çatiyeke wê ne, wek sîvanekê ne. Kek ço siya wê ço ço. Federasyonê de çend rêveber hene, hûn in, çend kes in hûn? Yonzde kes nava federasyonê de ne, rêveberiya wê de ne. Wata federasyon hat avakirinê me Kinyaz İbrahim serokê wê bû. Rehmetiya pê Kinyaz. Mirzoyev erê me jibar. Yura Nabî Moskvê dima û ez em her cigerê wî bûn. Tamam. Ja mixabin ema nava salekî de ew salê pandemî new nexweşî çêbû. Kinyaz İbrahim û Yura her mehekê de çûne rehma Xwedê. Rehma Xwedê wan be erê. Rastî bêjî baskê federasyonê keştin. Tabii du rêveber carê. Du rêveberê du însanê mezin. Ji nav me derketin. Me em berav bûn ez hatime ji Bartinê. Me soz da wekî em ji riya wan danagerin. Şikir Xwedê îro rastî jî federasyon qewat biye. Kar xebateke baş û mezin jî dike. Heta ji her dewletekî nava rêvebiriyê de mirovê me hene. Kazakistanê jî yek jê İbrahimê Filîte cigerê min e. Yek jî Hesen Ramoşî ew jî îro hatiye mêvanê me ye. Êzdî ye jî. Xwe jî Kurdê me Êzdî ye. Stavropolê hatiye. Nava federasyonê de tu cudatî tune ne nava Kurdî, Êzdî, Xristiyan em ew tişt em ji wê dûr in. Ne wisa baş. Erê nava nava eko me de jî em dibêjin ku ez Kurd im ala Kurdî Kurdistanê nas dikim ser serê me ser çavê me. Demekê radyoyek jî Qirgizistanê hebû ne wisa? Erê wala radyo Qirgizistanê radyeke Kurdî me vekir. Belkî heta vî deh sala kar kir, xebat kir. Paşê zanî me xwe birî. Me çima birî? Ev medya medya Kurdî zaf biye. Milet guh nadê de. Mesela lazim bûna wê, pêwîst bûna wê nema. Me heftê du cara 15 deqe mesela îro înternetê vekî hemû televizyonê Kurdî ne, radyoyê Kurdî ne, me zaf mezin biye. Mesela ez ha bêjim zemanê Sovyetê radyo Rewanê Rast e. Radyo Kurdî dixebitî qîmetê wê baş qebû. Îro jî dixebite lê qîmetê wî baş qe. Çimkî medya zaf biye îro muhtacê wê nemaye. Her tişt demek wê heye. Her tişt dem wê heye. Mesela wexta me vekir radyo dem lazim bûna wê hebû. Çi tiştekî mezin bû. Qiristanê dîsa jî 2004 salê resmî min ji Kurdistanê jî gazî endamê wê kirine protokol hatine îmza kirinê ya li dewleta Qirgistanê û Herêma Kurdistana Iraqê ala Kurdistanê resmî me bilind kiriye îro jî bilind kiriye. Qirgistan Hê dê yûrê Kurdistana Iraqê hê tune bû eka konstîtûtsiya Iraqê de. Praktîkî hebû lê qanûnî hê tune bû me ala wê 2004 salê me bilind kir. Kurdistan nava rastî jî mesela hinek belkî mezin vê hesab gotineke mezin ez dibêjim dewleta yekemîn bû nava cîhanê de ala Kurdistanê resmî bi destê dewletê hate bilindkirin. Ew komarê Sovyetê berê jî tekiliyê wan û Kurda, siyaseta wan û Kurda cuda cuda ne. Mînak hûn jî pir zehmetiyê nakşînin herhalde Qirgizistanê. Kazakistanê jî Kurdê me nakşînin. Lê Azerbaycanê milyonek Kurd hebûn lê asîmîle bûn heliyan. Gelo ew polîtîkayeke dewleta Azeriya bû an na? Na, ez zanî ew xeysetê Azeriya ye. Xeysetê gelê Tirk ew e. Ez her her tim ez laqirdiya dikim ez dibêjim kevirekî bivî bavî daynî nava Stenbolê yek salek kevir bêlê saleke şunda bê ew kevir jî Tirkî xeber dide. Mîntalîtiyeta Tirka azariya ew e. Gotineke azariyê Tirka heye divê kardeş ne ferqê var. Mesela azarî Tirk xwe ser te re hesab nake nava jiyanê de, nava cînartiyê de. Lê miletê baş ke ne ne wê fikirê ne. Mesela îro Qazax Qirgiz be Qazax be xwe hesab dike xudanê dewletê ye, ew yê yekemîn e. Eva yek yek jî çima em asîmîle nebûn Kurdê Asya Navîn Qazaxistanê em asîmîle nebûn yê em nabin jî. Çimkî em qîzan nanê jê nastînin. Aa hûn zewaca nakin miletê dinê re. Miletê dinana re mesela Qirgiz be Qazax be Rûs be kêm kêm de yek du du bike ew jî ew hinda dibe diçe tune ne. Lê Azer Azerbîcî nava Azeriya nava Tirka qîza didê didê eyb hesab nake. Ba me eyb tê hesab. Eva Min hev zanibû, min texmîn dikir ku tenê êzdî qîzan nadin. No, no, no. Kurd jî qîzê xwe nadin yê dinê, qîzan naxwazin. Nadin, nasîn, em nadin miletekî dinê. Ji bo wê me xwayî kiriye, me ziman jî xwayî kiriye, wela em carna tênî Kurdistanê yan Kurdistana Tirkiyê em xeber din hûn çi qas in em dibin mesela 20 hezar in em tu ça ziman xwayî kiriye. Me xwayî kiriye. Erê em îro Kazakistanê çûn gundekî gora apê Filît li wî gundî bû. Em çûn 80% Kurd in, ji bilî Kurda 20% jî Qazax hene, nizam Rûs hene. Ew jî Kurdî diaxivin. Ew jî Kurdî diaxivin. Em Qirgistanê berê em başûrê Qirgistanê diman. Hezar nesid nodê salê vir de em jûra derketin orta Uzbek miletê Uzbek û Qirgistanê yek milyon Uzbek jiyan dike başûr de. Orta wan hev ket şerek mezin çêbû. Miletê başqek ji bar kirin nav derketin. Em jî nav derketin. Em hatine bakurê Qirgistanê. Ew cihê em berê diman navê bajêr Kokyongak bû. Cemaeta wê Rûs bû, pirrê wî Rûs bû, Teter bû, Qirgiz bû. Nîv geleka Kurdî xeber dida, zanibû. Yek nizanbû jî fehm dikir tu çi dibêjî. Çimkî em me em zimanê xwe axivîn. Me zimanê xwe xwayî kiriye. Rastî bêj mekteb jî tune bûne. Em bêjin mekteb hebûne, mekteb jî tune bûne. Niha jî mesela komela de can ez gela cara dibîzim dibê gere mektebê Kurdî bênê vekirinê nava Kurda da bira Qazistanê jî mekteb hene cê dersa zimanê Kurdî didin. Lê ez hesab dikim bi wî ve ziman nayê xweyî kirinê. Ziman tenê dayîk dikare xweyî ke. Tenê mal da dayîkê çi zimanî zaroka xwe xwe ra xeber da. Zarok dayikê me ji şikirina Kurdî xeber dide. Ev bu xatirê dayika ziman hatiye xweyî kirinê. Ez her tim cana xeber didim meclîsa cî ne gelî dayika ez berê xwe wan dikim ez gelî we xweyî dikim. Zarokê xwe ra Kurdî hûn dersdar in. Mekteb dikare ders derseke zimanê Kurdî heftê du cara ew nikare zimîn bide xweyî kirin. Ew tenê dikare zarokê hîm ke ça rast binivîse erfê. Lê ziman wî wî wê dersê bo nayê xweyî kirin. Ku dayik zimanê xeber nede nayê xweyî kirin. Rast e. Ji bilî Kazakistanê ciyê dinê de jî Kurdî perwerde heye yan na? Na, Qirgistanê mesele çend sala hebû. Lê hate birînê çimkî problema dersdara heye. Problema dersdara heye. Mesela dewlet maaşê dersdara kêm e. Ne ki ya zimanê Kurdî ye, hemû dersdara kêm e. Ji dersdarê zimanê Kurdî jî tenê mesela saetekî du saeta heftê du cara ziman dide, maaş qet tune. Ew nikare xwe wê bi xweyî bike. Nayê xweyîkirinê. Ne normal e. Ji bo wî jî mesela tune ne. Lê online heye, internetê de me çêkiriye. Online bi zaroka hîn. Şêxê min rêvebiriya bajara da, şaredariya da, meclîsa da yan jî memûrtiyê da em bêjin memûre, bîrokrate Kurd asa hene qe van dera? Minê yan jî parlamenter. Qazastanê parlamente Qazastanê da du sala Kurdekî me ketê da navî wekîl bû, Wekîlê Hüseyin. Îro ew jî vê derê bû. Paşê parlament hat hilweşandinê cara da de derbaz nebû. Lê Qirgistanê tune ne. Tu her çeşîtî de Kurd dikarî bibînî. Tu Kurd heye doxtir, Kurd heye polîs, Kurd heye dersdar, Kurd heye mühendis. Vir jî Qirgistanê jî. Hemû biznesmen zaf in. Her tişt heye. Lê mesela milet wekîl kêm e. Partî wana nakin endam ne wisa yan jî Kurd siyaseta wan re mijûl nabin. Siyaseta siyaseta wan mijûl nabin. Mesela sê sal pêş de ez ketme hatime bo partiyeke Qirgistanê sewa derbazî parlamentê bim. Ez hatim ez qebûl kirim got tu ser çava hatî tu em şane wekî programa me xaşa te hatiye tu hatî min got naxêr. Hemû programê we yek in. Min got ez hatime ez dixwazim ça Kurd derbaz bim ji bona miletê xwe. Got tamam got tu 6000 deng ku tu bidî em ê tê derbaz bî. Me 8000 nîv deng da. Em derbaz bûn. Ez derbaz parlamentê bûm. Rojek derbaz bû, roja dinê miletê Qirgiz rabû miqabilî evê hilbijartinê bû. Hilbijartina parlamentê çêbû. Prezidentê dewletê revî derket. Ha ne ji bo te xwe xwe nava xwe da. Xwe nava xwe da. Nava xwe da. Nava xwe da. Prezidentê dewletê revî hinek nedana hatin hatin dewlet kirine dersê xwe da. Gav parlamento hatiye ji bortinê em hesab nakin, em berdidin, em ê careke nê seçimê çêkin. Cara din ez dî neçûm. Min got tu xwe xwe neçû. Ez neçûm. Min got îda hûn zanin de hûn şerê we. Erê ez xwe tevî şerê we nekim. Em dixebtin, em dixwazin her dewletekî de cêk diasporê Kurda hene qewat bigirin bibine lobî, bibin alîkarî ji bona Kurdistan. Îro mesela van dera rastî jî xebateke mezin jî tê kirinê. Îro Qirgizistan Hûn zanin Qirgizistan, Kazakistan ev Tirka ve girêdayî ye. Erê rast e. Tabi tabi siyaseta wan jî girêdayî ye. Siyaseta wan mehekem girêdayî ye. Hem alvêra wî ve girêdayî, hem siyasetê ve girêdayî, hem divên divêne koka me yek e, zimanê wan jî nêzîkî hev e yek e. Lê em jî ber xwe didin, em jî kar dikin, dixebitin. Îro Kurda qebûl dikin, Kazakistan jî, Qirgizistan jî resmî, vir jî komela resmî heye, Qirgizistanê jî resmî heye. Mesela Kazakistanê jî oda Kurda, mala Kurda heye, resmî dewletê de. Qirgistanê jî Qirgistanê mala Kurda heye. Asambleya milleta de wira 30 millet nav dane. Yek jê Kurdin. 40 millet dijî Qirgizistanê. Qirgistanê de heta 70 millet dijî. Lê 40 millet ha hinekî zafin wana komelê xwe vekirine. Hemû nava asambleyê dane. Çi em dibin Federasyona Kurda, ew jî Federasyona Qirgiz dane. Em jî nav dane. Oda me heye. Ala ala me ala Qirgiza nav daye. Odê da sekiniye. Ala Kurdistanê sekiniye. Tu problem tune. Dema pirsgirêka Kurda hebe mînak. Hûn dikevin nav çîtiyê Em dikevin nav da. Mesela min pirsgirêka mesela azariya Qirgiza çê bibe. Erê. Dewleta azariya heye. Pirsgirêkeke Tirka rastî jî çêbû ya wan Qirgiza. Dewleta Tirka sefaretxana Tirkiyeyê pasolê wan hate nav da hat çû xeber da alîkariya Tirka kir. Lê ya me kes tune ne em in. Em hem rola pasolê jî dileyîzin. Mesela pirsgirêkek çêdibe orta Miletê Kurd Qirgiza ya miletekî baş ke em diçine wê ortê. Devlet jî we nas dike ya. Devlet me nas dike, qebûl dike, em van mesela bişke em hel dikin. Bê me tu gov nayne avîtinê. Pir baş, pir baş, pir baş. Tu gov nayne hesab dike. Mesela çi problem hebe? Qe ji van deran em bêjin Asya Navîn, Sovyeta berê Kurda bar kirine çûne welat yan na? Yan na wê derê ji ber ku welat hê bin dest e ji ber wê yekê neçûne. Na, neçûne, na. Neçûne. Neçûne, na. Lê tim jî hesretek heye ne wisa? Hesreta Kurdistanê dilê hemiya de. Hemû Kurd dilê hemiya de heye. Zanî ez her mişe dibêjim Got ji bona min, şexsê min, Kurdistan lazim e, min re lazim e Kurdistan bibe dewleteke serbixwe, ne ji bona ke ez herim tu nav de jiyan bikim. Wele ez naçim jî. Tenê bila navê wê hebe. Bira navê wê hebe, bira piştgiriya me çêbe. Mesela Komela Miletan ya Qirgiza da Azarî radibe divê îro me dewleta Azariya evê projektê tîne nava Qirgistanê. Yê Korê radibe divê evê Alman radibe divê evê projektê. Ez bêdengim. Ez bêdengim. Eva xerîbî çetin e. Xerîbî ku pişt tine be tu yî mirî. Herî zêde jî dema Sovyet bela bû we ew êşa kişand. Ew êşa erê ew êşa dema Sovyet bela bû minê Sovyetê salê pêşiyên wexta hate avakirinê Sovyet miletê Kurd zehmetekî mezin kişand. Ev sirgûnî bû. Du heb sirgûnî ser miletê Kurd hatine kirinê xwe jî her sirgûnî jî zivistanê meha danzda de hatine kirinê. Milet gelek qir bû. Hanîn 110 nehiyê Asya Navîn Qazaxistanê milet bela kirin. Wax wax wax. Gele milet issa çû yox bû asimîle bû em qe nizanin. Şeref ev miletê me yê ku ha kom ketê de ev hate xweyî kirinê de. Lê mesela deh mal çû Bakurê Qazaxistanê, deh mal çû filan dera Qazaxistanê ew ew mehf bû çû. Malbata hevdu winda jî kirin. Hindo gelek hevdu winda kirin. Ya çirçarê salê miletê sirgûniya 37 salê Kurda neçûn tev şerê yeke duyemîn dünyayê nebûn. Çimkî Kurd nedibirine şêr da. Ça em sirgûn kiribûn em bawerî nedikirin. Nedişande şêr da. Lê ewanê 44 salê 41 salê şer dest pê bû. Mêr jûra Gurcistanê mêrê Kurda giş birine şêr nava şêr da. Mêr nava şêr da bûn ji bona dewletê xûna xwe dirêtin. Dewletê jî 44 salê jin zarê wan sirgûn kir. Wax wax. Zulmek. Ez cana gelê me Kurdistanê re dibêjim ez dêm zanî ez zanim zehmetê we zaf e lê wexta zor ser we dihate kirinê îmkanek we sîlah hilda hebû. Ev îmkanek me sîlah hilda jî tune bû. Ja van salê axiriyê zemanê Brejnev hat bû serok komerê dewletê halê millet ne Kurda hemû çêbû. 56 salê vir de halê millet çêbû zaroka xwend heta 56 salê îzna Kurda vira tune bû ji vî gundî here mala birê xwe gundê dinê bê îzna dewletê. Ne wisa. Ew erê welle zaroka kesî nedixwend. Ji bona tu herî bikevî xwendina bilind îzn tune bû. Kes Kurd qebûl nedikirin. 56 salê vir de millet xwend. 56 salê vir de halê Kurda çêbû. Hat gihişte wê derecê me xwîz dikir ça em xwedanê vê dewletê ne. Yek Qazax, yek Qirgiz, yek Rûs, yek Azarî yan Ermenî, ev cê Gurc yek Kurd tê de jiyan dikirin, heqê wî tune û bêje tu ne welatê xwe de yî, tu welatê min de yî. Heqê wî tune bû wê saetê çar pênc sal ceza didane wî de. Em xwedanê dewletê bûn. Em xwedanê malê bûn. Me me Qe rastî bê jî hesreta Kurdistanê jî dilê Kurda de tune bû, nema bû, nedima. Yani çend hev mesela welat parêz hebû me digot Kurdistan, Kurdistan. Em millet hoş Kurdistanê jî tune bû. Çimkî normal bû. Baş. Baş. Sovyet hilweşiya ev her kesek bû xudan dewlet. Em çûn ketine sifira dudoda sisiya. Evana jî evana jî gela cara mesela divê erdê min e, wet welatê min de. Lê dibêje, wala eşkere dibêje tu welatê min e, ez xudanê vî erdî me, ez xudanê vî welat, tu mêvanî. Heva wî çaxê me hê hîs kir xerîbî çiqas çetin bû giran.